Hezin tarihi tüm dixwazin ku hebûna azad ya gelan vê bimpekirin û tarîtî serwer bibe. Lê hember vê her hebûna azad li ber xwe dide. Di salvegera komploya nehê çileyê de êrişeke bi vî rengî nîşan dide ku hêzên tarî dîsa bi armancên qirêj nasnameya Kurd çanda Kurd û jinan hedef digire. Kurd bi rengên xwe çand û nasnameya xwe li hember faşîzmê li her çar aliyê cîhanê li ber xwe didin û ew ê li ber xwe bidin. Jiyana Kurdan a ku bi hunera berxwediriyê hatiye hunandin ew ê her hebe û her bijî. Em weke sazî û komelayên Kurd êrişa li dijî navenda çandê ya Ahmed Kaya bi tundî şermezar dikin û bang li hikûmeta Fransayê dikin ku failan û hêzên tarî yên li paş wan derxe holê. Bêdengî hevkariye ku dîrok û wijdana gelan vê yekî qebûl nake. Em jî hezkiriyên wan kesên ku di êrişê de jiyana xwe ji dest dane re sersaxiyê dixwazin û dixwazin ku birîndar û zûtirîn demê de tendurustiya xwe bi dest bixin. Dibare em vê êrişê lanet û şermezar dikin bijî huner azad û bijî berxwedana çanda şoreşkerî. Belê evanû em ê 10 deqe ji bo vê çalakiyê şermezar bikin, em ê 10 deqe rûne.